Bi sedan jin, zarok, ciwan û kalûpîr bi cil û bergên Kurdî di destên wan da pankartên bi zimanê Kurdî, bi tîlîlî, stran û sloganan li navenda Stenbolê dimeşin. Di nava çend salên dawîn da li bajarê Stenbolê ku derdora 5 milyon Kurd lê dijîn, çalakî û meşa herî mezin a bo zimanê Kurdî hat sazkirin. Bi pêşengiya dayîkan ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî û zimanê fermî bi sedan Kurdên Stenbolê ji qada Yeni Kapiyê ber bi Saraçaneyê ve dimeşin. Daxwaza me zimanê Kurdî bira resmî be, fermî be. Zarokê me biçûk her dibistana zimanê xwe xeber din. Em bi zimanê xwe zarokê xwe re xeber didin, bi nebiyê xwe re xeber didin, ama têrê nake. Zimanê me dayîka me bavê min zimanê me rayê me dane qisêkirine me ji malê qisê kiriye. Ez dixwazim li zarokê xwe re ji qise bikin înşallah vê rojê înşallah. Tengasî derbas bicî. İnşallah ez dixwazim ziman qedexe nekin. Bira zimanê me serbest bikin. Bira ji me re jî zarokê me re jî oqla kurmancî seva zimanê zarokê me bira wî jî vekin, bira wî serbest bikin. Çima her zaman heye çima êmetine. Seranserê Tirkiye û Bakur ji ber destpêkirina heyama perwerdehiyê bi pêşengiya Komeleya Lêkolînên Kurdî navenda çanda Mezopotamiya Neçemê û ma muzîkê ji stasyona Yeni Kapiyê heta parka Saraçaneyê derdora 2 kilometreyan meşa bo zimanê Kurdî hat larxistin. Mebesta me ew bû yanî hem bertekek li hemberî gotinê Numan Kurtulmuş hem jî Stanê û Tirkiyeyê dibistan dest pê dikin em dibînin ki gelê Kurd ji mafê perwerdeyê bêpare zarokên wan bi zimanê xwe perwerde bibin me xwast em balê bikişîne ser vê yekê ji ber wê me eva meşal darxist bû. Agir çawa daristanê dikeve wisa agir bi ziman ketiye em bêjin aliyê xwe bişaftin ziman tê bişaftin helandin yani têrê nake. Çiqasî em bêjin em ber xwe bidin heta ku nekeve fermiyetê de statoya xwe wernegire ziman dilber mirinê be rastî jî têrê nake çiqa em ber xwe bidin. Çalakiya meşa Kurdî li parka Saraçaneyê bi xwendina daxuyaniyên bi du zaravayên Kurdî bi kurmancî û zazakî bi dawî hat. Ma perwerdeyê bi zimanê xwe wazenê. Lazim o ke heme vergirewtişê verê Kurdkî de yê we derayî ستاتویا کردکی بیرو قبول کردش زمانی کردی زمانی me heyam mirnê me zimanê xwe bistaxilin. Tedvê bera qedexe bikin tedvênek xwedê daîme me pê bistaxilin. Ew çima ew bê xwe staxilin qarişî wan nabin. Hê wellehî heyam bimre me zimanê xwe bistaxilin zimanê me û em a xwe da nakevin. Dem Partî jî piştgirî da meşa bo Kurdî. Parlamenterê Rihayê Ömer Öcalan jî beşdar bû. Heya ev zimane bibe zimanê fermî, zimanê perwerdehî divê em bixebitin. Serokatî ji qîmetê dide ziman. Hev dîtinê xwe re gelek çare behsa zimanê Kurdî dike. Milletekî bê nasne me, milletekî bê ziman nabe dibêje. Her wiha Komeleya Hez Kurdê û kovara bi zazakî ya mazest jî tevlî çalakiyê bûn. Perwerdehî dest pê dibe û em Komele Hereketa Zimanê Kurdî perwerdehiya zimanê Kurdî dixwazin. Em fermîbûna zimanê Kurdî dixwazin. 2026 ma koma mazest û hemû komelê Kurdkî Kurdkî em dixwazin ku mahê meydanonê bê ziwan netew nebena tu netew jî bê ziwan avan nebena. Çalakiya meşa Kurdî dibin tevdîrên berfirah ên ewleyiyê de hat kirin. Tevî hewla provokasyona nijadperestekî Tirk jî meş bêyî bûyer li ber stran û erbaneya hunermendên Neçemê bi stran û govendê bi dawî bû. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.